Silav roj baše mano, hevîdarim herkes baş e. Îro rojek hinek balkêş e. Destpêka pêvajûyekê, bi dawiya pêvajûyekê êdî ev ji nîqaşê re vekiriye, dibe ku her du bin jî. Lê tiştekî heye em dizanin, dewleta Tirkiye mantiqa xwe neguherandiye. Niha ev dema em tê de ne, ceribandinekî ye. Ceribandinekî li hember dewleta Tirkiyeyê ye. Niyeta wan em dixwazin fêr bibin wekî milletê Kurd. Niyeta Kurdan ji berê ve kifşe ye. Kurd milletekî ne şerxwaz e, milletek çekdar e, milletek şervan e, lê ne milletekî şerxwaz e, aştîxwaz e. Milletek medenî ye, meqûl e. Dixwaze bi jîranê xwe re baş bijî, aram bijî. Niha di vê çarçovê de ev pêvajûye ku ev pêncî salan em di nav de ne, şikil diguherîne. Yani şerê çekdarî êdî ciyê xwe ji şerê demokratîk re dihêle. Rêw rêbazên medenîtir dixwaze pêk bîne. Elbet ev ne tercîha Kurdan bû. Yani bi karanîna çek û sîleh ne tercîha Kurdan bû. Li ser hate ferskirin. Empozê mecbûr man Kurd xwe biparêzin. Ji ber vê yekî, yani elbet şerkirin, şerê çekdarî ne rêbazekî medenî ye. Îja di vê çarçovê de biryar e ku îro komekî gerîla derdora sî kes werin çekê xwe bişewtînin, îmha bikin. Ev jî biryarekî baş e. Yani qet nebe çekê xwe teslîm nakin. Teslîmê ne hêzên dijmin dikin, ne teslîmê saziyên mafê mirovan dikin. Daxuyaniya wan heye, ez hema bixwînim, daxuyaniya koma aştiyê ya civaka demokratîk ji xwe re wisa navê wan wisa ye. Wan ew nav li xwe kiriye. Ka em binêrin di daxuyaniya wan de çi heye? Ez hema bu ara parve bikim em bi hev re bixwînin. Baş e. Em bi hev re bixwînin, hem Kurdiya me pêş dikeve bi vê wesilê û hem jî em ji xwe re daxuyaniya wan bixwînin. Başê jî wê hên dîmen werin. Em ê wan dîmenên sembolîk jî temaşe bikin. Hate gotin ku di nava wan de Besî Hozat, Mustafa Karasu hene. Besî Hozat rast e, ama Mustafa Karasu çi qas nav heye nizanim. Niha dîmen wextê hatin em ê bibînin, em bi hev re bixwînin hevan da. Koma aştî û civaka demokratîk dibêje em bi îradeya xwe ya azad çekê xwe îmha dikin. Ez ji were bînim bîra ku min nexwendiye, ez bu ara dixwînim. Yani nizanim tê de çi heye. Min nexwendiye yani. Koma aştî û civaka demokratîk ji bo ji nehawpê ve têkoşîna xwe ya azadî, demokrasî û sosyalîzmê bi rêbazên hukukî û siyaseta demokratîk bimeşînin û li ser bingeha derxistina qanûnên entegrasyona demokratîk em çekê xwe bi îradeya xwe ya azad îmha dikin. Dibêje koma aştî ye. Daxuyaniya koma aştî û civaka demokratîk bi vî rengî ye. Ji bo gelê me ji bo raya giştî. Bi armanca ku pêvajûyê guhertin û veguhertina demokratîk bi lezgînî pêş de biçe, koma aştî û civaka demokratîk hate avakirin. Beriya her tiştî ji ber ku hûn şahediya vê çalakiya me ya dîrokî û demokratîk dikin, bi rêzdarî ve hemiyan silav dikin. Li dijî êrişên bi armanca tunekirinê yên li hemberî hebûna gelê Kurd, demên cuda, ji heremên cuda, em komeke ji jin û mêrên Kurd me çek hilgirt weke şervanên azadiyê em beşdarî nava refên pekekî bûn. Eger îro em li vir amade ne, ev yek bersiva ji bo banga 19 Hezîrana 2025 ya rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan e. Dîsa hatina me ya vir li ser esasê banga aştî û civaka demokratîk ya rêber Abdullah Öcalan 27 Sibata 2025 û di çarçoveya biryarên Kongreya Danzdan ya PKK de ku di navbera 5 û heftê Golana 2025 de hate li darxistin pêkitê. Eger îro em li vir amade ne, ev ji bo serkeftina pêvajoyê aştî û civaka demokratîk nîşaneya niyeta baş û biryardariyê ye. Baş e? Ji nehawpê ve wê têkoşîna me ya azadî, demokrasî û sosyalîzmê bi rêbazên hukukî û siyaseta demokratîk û li ser bingeha derketina yasayên entegrasyona demokratîk dewam bike. Ji bo ev armanc pêk were, em îro di huzûra we de bi îradeya xwe ya azad çekê xwe îmha dikin. Ev gava em davêjin,
Di serî de jin û cîwan li tevahiya gelê me li gelê Tirkiye û rojhilata navîn pîroz be. Hêvî û bendewariya me ew e, ev bibe wesîleya pêkanîna aştî û azadiyê. Reber Abdullah Öcalan di peyama xwe ya Dawîdê gotibû, ne biçek lê baweriya min bi hêza siyaset û aştiya civakî tê. Banga min li we jî ew e, hûn li gorî vê rêvazê tev bigerin. Em bi dil û can tevlê vê bangê dibin, ji ber ku em ê pêwîstiyên vê rêgezê bi cih bînin, em bextewar in. Em baş dizanin. Heta niha tu destkeftî bi hêsanî, bê berdêl, bê tekoşîn nehatine bi destxistin. Berova jî her serkeftineke me a rojane bi dayîna berdêlên giran, bi saya tekoşîneke bê hempa hatin bi destxistin. Em baş vê rastiyê dizanin. Li ser vî esasî ji bo bi destxistina demokrasî û serkeftinên nû ji dil em bi fikir û paradîgmaya Reber Abdullah Öcalan bawer dikin. Em di heman demê de em bi hêza kolektîv a xwe û civaka hevreyên xwe jî bawerin. Di vê pêvajoyê heyî de li cîhanê mêtîngerî û zextên faşîzmê zêde dibin. Herema me rojhilata navîn vediguhere gola xwînê. Lewma ji bo aştî û azadiyê gelê me ji her demê zêdetir pêwîstiya me bi van gavên dîrokî heye. Ji ber vê çendê em baş dizanin ku ev gavên dîrokî çendîn girîng in û pêwîst e di zûtirîn demê de bêne biserxistin. Hêviya me ew e ku her kes, jin, ciwan, karker, ketkar, hêzên sosyalîst û demokratîk yanî hemû gel û mirovahî qîmeta gavên me ên aştî û demokrasiyê bibînin. Rast fehm bikin, rêzê nîşan bidin. Di vê hêzên heremî û gerdûnî yên ji êşên gelê me berpirsiyar in. Eşkere piştgiriyê bidin rewabûna mafên demokratîk û netewî yên gelê me. Li ser vî esasî em bang li wan hêzan dikin ku bibin piştevanê pêvajoya aştî û çareseriya demokratîk. Di serî de jin, cîwan, karker, ketkar em bang li hemû gelan. Em bang li hêzên sosyalîst û demokratîk hukuknas hunermend, bang li siyasetmedaran dikin. Da ku rast di vê gava me ya dîrokî fehm bikin û mil bi mil destekê bidin gelê me. Dîsa ji bo azadiya fîzîkî ya Reber Abdullah Öcalan û ji bo çareseriya siyasî û demokratîk ya Pirsgirêka Kurd, banga me ji bo hêzên demokrasiyê û internasyonalîzma sosyalîst ew e ku li ser asta gerdûnî baweyeke çalak tevgerin û tekoşînê bi hêz bikin. Banga me ji bo gelê Kurd, ji bo hêzên siyasî jî ev e. Pêwîst e ev pêvajoya dîrokî û banga aştî û civaka demokratîk ya Reber Apo rast bêfemkirin, li qadên perwerde, rêxistinî û çalakiyan erkê xwe baweyekî serkeftî pêk bînin û jiyana demokratîk pêş bixin. Zilm û mêtîngerî wê bi dawî bibin, azadî, piştevanî, hevgirtin wê bi ser kevin. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk wê teqez bi ser keve. 11 tîrmeha 2025 koma aştî û civaka demokratîk. Baweriya me bi dewleta Tirkiye tune. Baweriya me bi hemî şervanên me hene. Ez cardim bêjim. Mirovên herî maqûl, herî fedekar, mirovên herî wêrek, mirovê herî durust ê civaka Kurd û Kurdistanê di nava gerîla de ne. Baweriya me bi wan tune ve bi kî heye. İnsanê ku canê xwe amade be feda bike, ji wî zêdetir merû bawerî bi kî bîne? Yani vê derê de şik û guman tune, însanê pîroz in. Ama pêşxistinê avparandina civakekî demokratîk di çarçoveya Tirkiyeyê tenê bi me ve girêdayînan e. Yani bi aliyê din ve girêdayî. Di vê çarçovede li ser aynî mijarê berdevkî AK Partiye Ömer Çelik jî duh mejwara ra gandibû, dibêje Tayyip Erdogan xwe amade dike sibê daxuyaniyekî girîng bide. Daxuyaniya wî di derbarê vê pêvajoyê de ye. Eger çek û sîleh werin danîn, eger ev li gorî dilê dewleta Tirkiye be, dibe ku di derbarê serbestiya hemû girtiyên Kurd yên li zîndanê Tirkiyeyê de daxuyaniyekî bide, yani hem efûyekî giştî behsê wî dike, hem jî ji bo amadekirina bingehekî qanûnî ew ê hin daxuyaniyan bide.
Ömer Çelik ragihand ku di pêvajoya çareseriyê de ew gihîştina qonaqeke krîtîk û da zanîn ku piştî danîna çekan Tayyip Erdogan wê axaftineke dîrokî bike, behsa qonaqên piştî danîna çekan bike. Ömer Çelik got ew di vê pêvajoyê de gihîştine qonaqeke giring. Yani tim aynî tiştî dibêjin lê pratîkê de tiştekî tune. Yani îro wê gavekî pratîkî were avêtin ew jî bi çarçevan li bendê ne ku ev çek werin danîn. Gelek siyasetmedarên Tirkiyê, rojnamevanên faşîst, ên netewperestên Tirk, hemîl otopêza sar bûne, fotoğraf li ser fotoğrafan dikişînin, dibêjin pêvajoya bi dawîbûna terorê ye, dewleta me teror têk bir, xilas kir. Yani ecayîb hestên netewperestî derdixin pêş. Tiştek ku gava din migot, tiştê mirov ji ber bikeve heyecanê ez nabînim. Ji ber ku yê zêde pesnê xwe didin, behsa serkeftina xwe dikin, behsa têkbirina tekoşîna pîroz a miletê Kurd dikin, aliyê netewperest ê Tirkan e. Tayyip Erdogan dibêje wê axaftina dîrokî bike, behsa qonaqê dike, qonaxa ku em gîştine, roja îniyê wê gavekê pratîkî were avêtin, wê li Silêmaniyê komekî PKK'yî çekî xedayînin, eger ev pêvajoya çekdanînê pêk were bi ser bikeve, Serokkomarê me wê roja şemiyê axaftina xwe ya yekem ya di derbarê rewşa heyî de bike, tiştê ku li pêşiya me ne ew ê di derheqê wî de biaxife, ew ê di axaftina xwe ya berfireh de hinekî kûr biçe, dibêje Ömer Çelik. Heta ku kûr diçe nizanim, ya du tişt heye, heqê vî miletê me xwariye, em van heqan carî teslîm dikin. İcab nake pir kûr biçe. Ew ê axaftineke dîrokî bike, ka em binêrin. Tayyip Erdogan pir axaftinê dîrokî kirin. Berdevkî AKP diyar kir ku divê ne tenê PKK, Qesede û Pejak jî çekê xwe dayînin. Niha êdî ber bi wê derê ve tişin. Lîstikekî pir ecêb heye li Rojavayê Kurdistanê li ser YPG, YPJ, Qesedê. Niha êdî daxwazê xwe her gar bi pêş dixin. Ama li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku gel serî hilda li hember Daişê, gel xwe bi rêk û pêk kir. Ji ber vê yekê Merov nikare ji gel re bêje xwe neparêzin. Ji ber ku tiştekî xwezayî derket holê. Parastinekî gel e. Ew YPG, yekîneyên parastina gel, di nava gel de bi xwe bi xwe çêbû, peyda bû, xwezayî çêbû. Yani kî li wê derê bûye, hevalê min ê ji Ewropayê çûn wê derê, tesadüf li wê derê bûn, dema êrişa Daişê re mecbûr man biçin cephe xwe biparêzin. Wisa ye mirov xwe nava şer da dibîne, werû dixwe diparêze. Li gorî agahiyan navê kes û saziyên ku wê tevlî merasîma li Silêmaniyê bibin ev in. Ji Partiya Karkerên Kurdistanê yani ji kecekekî tevlî dibe Besê Hozat Mustafa Karasu. Ka em bibînin, dîmen were em ê bibînin. Nûnerê Serok Mesûd Barzanî hemin hemrawî. Nûnerê Nêçîrvan Barzanî Dilşad Şehab. Nûnerê Wezareta Karê Navxweyî ya Iraqê. Nûnerê Wezareta Karê Navxweyî ya Herêma Kurdistanê Lîwa Tarık Ehmed. Nûnerê Yeketê Niştimanî Kurdistanê ew jî tê tevlî dibe, navê wî tune ye li vê derê. Hevserok û şandeya Partiya Gelan Dem Partiyê ew jî wê tevlî bibe. Bana ne weke heyet lê bi tena serê xwe wê werin tevlî bibin. Hevan niha ez li bendê me ku hin dîmen werin, dîmenên divan saetan de were. Heta vê saetê min weşana zindî çê neke ji ber ku ez zanim ku wisa zû nayê. Soz dabûn ku beriya nîvrê dîmen werin weşandin. Li hê jî tune ye. Ev dîmenê yekemê hûn dibînin. Deqekî. Belkî dîmenê din jî werin. Ev dîmenê yekemê hûn dibînin, gelek dîmenên din hene. Hev vîdeo nehatiye. Vîdeo wextê hat ez bara par vê dikim. Tamam. Ez hema hin wêneyên din jî par vê bikim hevan no. Ka ez hema biçim vê derê. Ka em fotoğrafê din binêrin. Besê Hozat daye pêşî. Balaveliyê kincî hemiyan wek heve. Ê kincî Besê Hozat hinek cuda ye.
Kaka vadin me got Mustafa Karasu lê tuneye binêrin merasimê de millet heye li vê derê rûniştiye dayîkên aştiyê û ew koma aştiyê Ehmed Türk wana hemî çûne vê derê di tevlî merasimê bûne. Tamam, daxuyaniyekî ji Mazlûm Abdî hatiye dibêje em tu carî çekan bernadin tam berova jî em hêza xwe ya çekdarî bilind bikin dibêje Mazlûm Abdî bila bihayê we hebe. Evna fotoğrafên pir dîrokî ne heqeten fotoğrafên balkêşin çekdanîna sembolîk îmhakirina çekan ya sembolîk ji xwe me wisa texmîn kiribû ne hemî heval jî wisa texmîn kiribû şewitandina sîlehan ji teslîmkirina sîlehan baştir e merû dikare sîlehê xwe bişewitîne merû dikare ji xwe ez min li her derê gotiye ez însanekî antîmîlîtarîst im ji destpêkê ve dibêjim Dewlet Bahçeli dibêje Abdullah Öcalan li ser soza xwe sekine. Ez hema daxuyaniya wî ji were bixwînim. Daxuyaniya dawî ya Dewlet Bahçeli heye. Hevano. Pir ecêbe, pir balkêş e. Ez pir şam e ku tam divan demên dîrokî de dikarim bi were zindî weşanekî çê bikim. Serokê MHP Dewlet Bahçeli di derbarê pêvajoya çekdanînê ya PKK de got pêşketinên erênî ne dil rehetkerin we çerxanek e. Serokê MHP da zanîn ku rêberê PKK Abdullah Öcalan li ser sozê xwe sekiniye PKK jî bersiva bangê wî daye bi danîna çekan re wê bîranînên xirab di pêşerojê de bimînin. Bîranînên xirab ku nabera me de çêbiye wê di paşerojê de bimînin. Yani geçti gitti dibêje yani. Dewlet Bahçeli li ser pêvajoya çekdanînê daxuyaniyekî daye aynen bi vî şeklî ez hema ji were bêjim welatê me û heremên cuda qonax bi qonax ber bi serdemeke nû ya bi hêvî ve diçin. Tirkiye li ber xilasbûna ji belaya terora cudaxwaz e ku nîvê nîv sed salê ye bi tundî hovîtiyê hatiye zexmkirin. Rêxistina terorê ya cudaxwaz PKK wekîlekî me Dem Partiyê hebiye bigota rêxistina cudaxwaz dewleta tê ye. Rêxistina terorê ya cudaxwaz PKK li gorî banga aştî û civaka demokratîk ya ku bi daxuyaniya îmraliyê 27 Sibatê ketibû rojevê di danzdemîn kongreya xwe ya 5 heftê Gulanê 2025 de ragihand hebûna xwe ya rêxistinî fesih dike çekan datîne wekê ku ji peyama wî ya dawî ya bi vîdeoyê jî tê femkirin serokê damezrêneriyê PKK li ser soza xwe sekiniye li pişt sozê xwe maye gefên cîhanî heremî di wextê xwe de dîtiye li gel vê Dem Partiyê jî xeteke siyasî ya baqil xetekî berpirsyar parastiye bi dilsozî bi armanca Tirkiye ya bê teror ve girêdayî maye dibêje Dem Partî. Bi gotin nirxwandinên hevseng û îsabet ciyê xwe di nava biratiya hezar salî de girtiye Dem Partî. Dewlet Bahçeli pesnê Dem Partiyê dide. Serokkomarê me, serokê hikûmeta me ji destpêkê ve xwedî li beryardariya Tirkiye ya bê teror bûye ya ku ev niha bûye polîtîkaya dewletê. Serokê me xwedî li vê siyasetê derket, heta dawiyê xwedî li pêvajoyê jî derket. Partiya Tevgeran Netewperest û Hevpeymaniya Cumhurê bê ku bikevin nava bandora tu provokasyonan û teşwîqên xirabker baweyekî heqdar jî jîrbûna xwe ya siyasî berxwedana xwe ya tekoşînê parastin. Armanca Tirkiye ya bê teror bi pêngavên saxlem û baş bi pêşket. Ji Îropê ve komên rêxistina terorê ya cudaxwaz dest bi danîna çekan dikin. Bi heman demê ji bo girtina serdemeke reş pêşketina dîrokî dest pê kiriye. Ew derdorên siyasî û îdeolojîk yên ku ji bo
zindî hiştina havirdora provokasyonê ketibûn pêşbirka istismarê, iftira û înkarê ketibûn nava wê mücadelê li hember hêviyên şîn dibin û av û hewaya aştî û aramiye ya ku berfireh dibe bi şikestineke xeyalan re rûbirû ma. Niha daxuyaniya Dewlet Bahçeli gelekî balkêş e, rastê vê rojê aniye Dewlet Bahçeli dibêje Öcalan li ser soza xwe sekinî, rêxistina wî jî soza wî bi cîhanî. Wê demê xuya ye Dewlet Bahçeli dibêje êdî top li saha me ye dibe tiştek ku dikeve ser me em pêk bînin. Çi bû? Dewlet Bahçeli kîjan soz da bû? Soza mafê hêviye. Yani Abdullah Öcalan serbest were berdan. Hemî insanên ku ji dava Kurdî Kurdistan hatine girtin serbest were berdan. Ne tenê ev jî parastina doza Kurd nekeve çarçoveya suç. Yani dî weke suç neyî dîtin. Ne tenê endametiye PKK ji çarçova suç derkeve. Tamam, PKK xilas bû. Hemû insanên endamê PKK bê suçin. Tamam. Sibê dusve garantî heye ku li Tirkiye dema em basa mafê Kurdan ên netewî dikin em neyê negirtin. Wextê ku ji nûva girtin dest pê bike tüm mana vê daxuyaniya Dewlet Bahçelî tune şerê li hember Dewleta Tirkiye ji nûva dest pê dike. Ya heqê Kurda hebe ku heqê xwe biparêzin ya. Na ez daxuyaniya Dewlet Bahçelî bidomînim. Ez jî bu ara dixunim. Yani wekê deqa dawî hat. Armanca Tirkiyeye bê terör bi pêngavên salem û baş bi pêş ket. Ji îro pêve komên rêxistina terorê ya cudaxwaz dest bi danîna çekan dikin. Di heman demê de ji bo girtina serdemeke reş pêşketinên dîrokî dest pê kirine. Ew derdorên siyasî û îdeolojîk yên ku ji bo zindîhiştina hawirdora provokasyonê ketibûn pêşbirka istismar, iftira û înkarê li hember hêviyên ku şîn dibin û li hember av û hewaya aştî û aramiye ya ku berfireh dibe bi şikestineke xeyalan re rûbirû man. Wîcdanê raya giştî kêfxweşî ye dibêje Dewlet Bahçelî. Bi rastî jî hem ji bo Tirkiyeyê hem jî ji bo herêma me rojên gelekî girîng niha em di nav de ne. Pêşketinên erenî, pêşketinên ku dilê mirovan hêrik dikin, di vê çarçovê de wîcdanên giştî heye, mirovan kêfxweş dike. Tirkiye ya bê terör rêgeha pêşarojeke tijî refah, ewlehî û aramiye. Tirkiye ya bê terör hêza mutlak û berdewam ya yeketiya netewî û piştevaniyê ye. Bi temambûna pêvajoya danîna çekan ya di nava salnemeya diyarkirî de wê bîranînên xirab li peyê xwe bihêlin, mîmar û mijara sedsala nû wê ya milletê Tirk be. Mîmar û mijara sedsala nû wê milletê Tirk be. Di serî de serokkomarê me ez spasiyê her kesî dikim ji bo pêkanîna armanca Tirkiyeye bê terör, keda wî, çalakiya wî, piştgiriya wî heye. Ji Xwedayê mezin dixwazim serdema nû ji bo milletê me ê ezîz bi xêr be. Hevan no. Ez hema ji were weşana zindî tînim. Ve tarihi demokratik eylemimize tanıklık eden herkesi saygıyla selamlıyoruz. Kürt varlığına yönelik inkar ve imha amaçlı saldırılara karşı savaşmak amacıyla farklı tarihlerde PKK'ya katılmış ve silah kuşanıp farklı bölgelerde mücadele etmiş biz kadın ve erkek özgürlük savaşçıları bugün buraya Kürt halk önderi Abdullah Öcalan'ın 19 Haziran 2025 günü açıklamasında dile getirdiği çağrıya cevap olarak gelmiş bulunmaktayız. Gelişimiz aynı zamanda Önder Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat 2025 günü açıkladığı barış ve demokratik toplum çağrısı 5-7 Mayıs günlerinde yapılan PKK 12. Kongre kararları temelindedir. Barış ve demokratik toplum sürecinin pratik başarısı için bir iyi niyet ve kararlılık adımı olarak ve bundan sonra özgürlük, demokrasi ve sosyalizm mücadelemizi demokratik siyaset ve hukuk yöntemiyle yürütmek amacıyla ve
demokratik entegrasyon yasalarının çıkarılması temelinde sizlerin huzurunda silahlarımızı özgür irademizle imha ediyoruz. Attığımız bu adımın başta kadınlar ve gençler olmak üzere tüm halkımıza, Türkiye ve Orta Doğu halklarına ve tüm insanlığa hayırlı olmasını, barış ve özgürlük getirmesini diliyoruz. Önder Abdullah Öcalan'ın silahın değil, siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum ve sizi de bu ilkeyi hayata geçirmeye çağırıyorum ifadesine yürekten katılıyor ve bu tarihi ilkenin gereğini yerine getiriyor olmaktan büyük bir gurur ve onur duyuyoruz. Biliyoruz, şimdiye kadar hiçbir şey kolay, bedelsiz ve mücadelesiz olmadı. Tersine her şey her gün ağır bedeller ödeyerek ve dişle tırnakla mücadele ederek kazanıldı. Elbette bundan sonrası da zorlu bir mücadeleyle olacak. Bu gerçeği çok iyi biliyor, bu temelde yeni başarılar ve demokratik kazanımlar elde etmek üzere Önder Abdullah Öcalan'ın fikir ve paradigmasına yürekten inanıyor, kendimize ve yoldaşlar topluluğu olarak kolektif gücümüze güveniyoruz. Dünyada faşist baskı ve sömürünün arttığı, bölgemiz Orta Doğu'nun kan gölüne döndüğü ve halkımızın barış içinde özgür, eşit ve demokratik bir yaşama her zamankinden daha fazla ihtiyacının olduğu bu ortamda attığımız bu tarihi adımın büyük önemini, doğruluğunu ve aciliyetini görüyor ve hissediyoruz. Umuyoruz ki herkes, kadınlar ve gençler, işçi ve emekçiler, sosyalist ve demokratik güçler, tüm halklar ve insanlık da attığımız bu barış ve demokrasi adımının tarihi değerini görür, anlar ve takdir eder. Bunlar temelinde halkımızın yaşadığı acının sorumlusu olan tüm bölgesel ve küresel güçleri, halkımızın son derece meşru ve demokratik ulusal haklarına saygı göstermeye, barış ve demokratik çözüm sürecine destek vermeye davet ediyoruz. Başta kadınlar ve gençler, işçi ve emekçiler olmak üzere tüm halkları, demokratik ve sosyalist güçleri, aydın, yazar, akademisyen, hukukçu, sanatçı ve siyasetçileri attığımız bu tarihi adımı doğru anlayarak bizimle, halkımızla dayanışmaya çağırıyoruz. Yine Önder Abdullah Öcalan'ın fiziki özgürlüğü ve Kürt sorunun demokratik siyasi çözümü için daha aktif mücadele etmeye, küresel düzeyde demokratik, sosyalist, enternasyonal mücadeleyi ve dayanışmayı geliştirip güçlendirmeye çağırıyoruz. Halkımızı ve tüm siyasi güçlerini, yaşadığımız tarihi sürecin özelliklerini ve Önder Apo'nun geliştirdiği barış ve demokratik toplum sürecini doğru anlayarak her alandaki eğitsel, örgütsel, eylemsel görevleri başarıyla yerine getirmeye, demokratik yaşamı geliştirmeye çağırıyoruz. Zulüm ve sömürü son bulacak, özgürlük ve dayanışma kazanacaktır. Barış ve demokratik toplum süreci mutlaka başarıya ulaşacaktır. 11 Temmuz 2025 Barış ve Demokratik Toplum Grubu. Şimdi açıklamamızın Kürtçesini Behzat Çerçel arkadaş okuyacak. Ji bo gelê me û raya giştî. Li ser navê gruba Aştî Civaka Demokratîk ya ji bo ku lezê bide pêvajûyê guhartin û veguhartinên demokratîk hatiye avakirin her kesê ku li vir amade û şahiyê da çelekiya me dîrokî demokratîk dikin bi rêzdarî silav dikin. Em wek şervanên azadiyê, jin û mêr yên ku dîrokan cuda da tevlî pekekê bûyî li hember polîtikayên înkar îmha, çekrakirî, şer meşandî
li cihên cuda tekoşîn meşandî ji bo bersiv bidin banga rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan 19 Haziranê 2020 îro hatine vir. Hatina meya vir heman demê da li ser esasê banga aşitî civaka demokratîk ya rêber Abdullah Öcalan dîroka 27 Sibatê 2025 beryarên Kongra PKK danzdemîn ya dîroka 5 heftê Golanê daye. Ji bo serkeftina pratik ya pêvajûyê aştiya civaka demokratîk weke nîşaneyekê niyeta baş û biryardarî ji bo ku tekoşîna azadî, demokrasî, sosyalîzma ji vir şonda bi rêbaza siyaseta demokratîk hukukê bimeşînin ser esasê derxistina kanûnên entegrasyona demokratîk em di huzura we da bi îradaya xwe ya azad çekên xwe îmha dikin. Hevî dikin ku ev gava ku em diavêjin di serî da jin û ciwan ji bo hemû gelê me gelê Tirkiye rojlata navîn tevayê mirovaviyê pîroz be. Bi xwe ra aşitî û azadî bîne. Em ji dil û can tevlî gotina rêber Abdullah Öcalan ya ku ez ne biçekî bi hêza siyaseta aşitî civaka bawer dikem ku dawetê pêkanîna rêgezê dikim. Dibînim şênazî rûmetekî mezin ya pêkanîna vê rêgezê dîrokî jiyan dikim. Em baş dizanîn ku heta niha tut tişt bihesanî, bê berdel, bê tekoşîn pêk nehat. Berwa jî wê her tişt rojane bi dayîna berdalên giran tekoşînekî bi xwîn û can hat destxistin. Bêguman ji vir şûnda ve tekoşîna dijwar hebe. Em vê rastiyê pir baş dizanin. Li ser vî esasî ji bo ku serkeftin û destkeftiyên demokratîk ên nû dest bixin em bi dil û can fikr û paradigma rêber Abdullah Öcalan bawer dikin bi warî da bi hêza xwe hêza kolektif ya rêhevalîtî bawer dikin. Di rewşa ku cîhanê da faşîzm, tondî, mêtingerî zêde dibe rojhilata navîn dibe gola xwînê pêwîstiya gelê me ji her demê zêdetir bi jiyanekî aştiyane, azad û demokratîk heye. Em giringî rastî û lezgîniyê vê gava dîrokî da dibînin wê hîz dikin. Baweriya me ew e ku herkes jin û ciwan, karker û ketkar, hêzên sosyalîst demokratîk, hemû gelê mirovahî ji nirxê vê gavê meya aştî û demokrasiyê bibînin, fam bikin, takdîr bikin. Li ser van bingehan em hemû hêzên heremê û cîhanê ên ku bûne sebebê êşa gelê me dawetî rêzgirtina mafên rewa û demokratîk yên neteweyî gelê me piştgiriya pêvajoya çareserî û aşitî demokratîk dikin. Di serî da jin û ciwan, karker û ketkar em bang li hemû gel hêzên sosyalîst demokratîk, rewşenbîr, nivîskar, akademisyen, hukuknas, hunermend û siyasetmedaran dikin ku vê gava me ya dîrokî da rast van bikin, piştewaniya me gelê me bikin. Her wiha ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan, çareseriya demokratîk pirsgirêka Kurd, em banga têkoşînekî çalek bi hêzkirina piştgiriya demokratîk, sosyalîst û internasyonalîst ya asta cîhanê dikin. Her wiha em bang li gelê xwe hemû hêzên siyasî dikin ku taybetmendiyên pêvajoya dîrokî ya em tê da pêvajoya aşitî civaka demokratîk ya rêbera pû pêşxistî rast van bikin. Her qadê da erk û berpirsiyarê xwe perwerdeyî, rêxistinî, calekî, avayekî serkeftî pêk bînin, jiyana demokratîk pêş bikin. Zulm û mêtingerî wê dawî bibe, azadî û piştgirî wê ser bikeve. Pêvajoya aşitî û civaka demokratîk teqez wê bigîja serkeftinê. 11 Tîrmeh 2025 Gruba aşitî û civaka demokratîk. Spas. Kuşkusuz bu tarihi girişimin başarıya ulaşması için çok ciddi hukuksal reformlara ihtiyaç var. Yasal ve anayasal düzenlemelere,
yani ciddi bir ihtiyaç var, gerekliliktir bunlar. Bu sürecin başarısı için, başarıya ulaşması için bunlar gerekli. Biz şimdi hepimizin şahitliğinde silahlarımızı imha ediyoruz. Em hinek bê şîrove temaşe bikin.
Yani merak nekin tu dereki tu kanaleki de şîrovê daxuyaniya wan çi hebû we xwend we godar kir ew e. Piranî gerîlayên jin in ew belam kişand. Yew çima rextê xwe dişewitînin. Çek temam. Di cîhanê de rêxistina herî organîzekirî ye. Rêxistina herî xwedî dîsîplîn e. Rêxistina herî fedekar e ku tê de dawa menfaetên aborî qet tune ye. Tu gerîlayekî nizane pere çi ye, meaş çi ye, tekîlê xwe bi malbata xwe re qut dike, tê temamen fedekarî dike. Weya di cîhanê de yek e. Ji hemî nîmetên cîhanê xwe bê pardehêle ji bo xizmeta vê civakê, vê milletê. Ne dibe xwedî malekî, ne di zêwicê, ne dibe xwedî zarok, ne xwarinekî xweş, ne razanekî xweş. Yani çi nîmetên vê cîhanê hene, tiştek ku xwezayê weke diyarî daye însanan, xwe jê pê pardehêle sirf bi armanca xizmetê. Min hêjmara wan nedît, wedî çi qas kes bûn gelo. Pir nemûhîm e ji xwe, yani 25 be, 30 be. Niha piştî ku çekê xwe berdan, ev hêzên gerîla, koma gerîla dîsa vedgere ciyê xwe. Organizasyonekî ecayîb bi dîsîplîne min nejmart, we jmart. Belê li ser ekranên we temaşevanê me. Hevan û mesele ev e, pêşî me daxuyanî da, paşê me li fotoğrafan temaşe kir. Paşê jî me li dîmen temaşe kir. Dîmenên danîna çêkan, ez dibêjim ew qase tiştî ku meriv zêde ser bêje tune ye. Yani ka ez hinekî nûçeyên deqeya dawî binêrim, çi heye çi tune, paşê. Me daxuyaniya Dewlet Bahçelî hebû di derbarê Rezidar Abdullah Öcalan da dibêje. Ev gelekî giring e, yani dibêje Abdullah Öcalan xwedî li sozê xwe derketiye, ser sozê xwe sêkiniye, hevalî wî jî sozê û anîne cî niha êdî em divê bikeve nava hereketê, dewleta Tirkiye bikeve nava hereketê. Ez dibêjim qey daxuyaniya sibê ya Tayyip Erdogan jî wê di derbarê vê mijarê de be. Ka ajansa ez hinekî dîsa vegerim ser ajansa binêrim eger tiştekî tune ve divê bala we bikişînim ser wê yekê ku çapemeniya Tirkiye dîmenên zindî neweşandin
jiber ku dikeve çarşoveye propagandaya pır li ser nesekinin tenê aliyê wî tiyatral aliyê wî şov zêde xwestin derbixin pêş mîna ku gerîla çek berdabe û wîdî dev ji şer berdabe yani aliyê rastîn ê meselê pir îzah nakin. Ez hemal meselê binêrim hevanno. Eger nûçeyên deqeya dawî tune bin ka ez hinek hestê we jî hene tabii elbet hûn jî tişta difikirin. Dibêje hejmar sî kesin tu dibêje Hacî Güneş 15 jin 15 mêr bûn. Tiştekî wisa xuya bû. Ji ber ku gerîlayên jin li pêş bûn wisa me zêdetir jin dîtin lê 15 jin 15 mêr dibêjin. Hevalên me ê ku jmartine. Hevalên ez xatir ji we bixwazim. Nûçeyên deqeya dawî hebin jî derbarê vê pêvajoyê de ne tiştekî wisa awerte ku merov vê gavê bibêje tune ye. Deqeyên pêş me de eger tiştekî çêbibe ez velgermin cem we ez carekê de spasiyê xwe pêşkêş dikim. Em di demên dîrokî de ne çi dibe bila bibe çi dibe bila bibe rêca me ji hemû rewşenbîr û akademîsyanan ew e. Hevalên me welatparêzê me însanên me ew e. Xwedî li vê pêvajoyê derbikevin. Bawerî bi zarokên xwe yên çekdar bi gerîlayan bînin. Bawerî bi rêvebirên vê tevgerê bînin. Ev tevger 5 sale ji bo we xizmetê dike bawerî pê bînin. Ew heta ku derê dikarin gavan bavê jin heta ku derê dikarin bisekinin ew bi xwe dikarin ayar bikin li bendê bin. Ji ber vê yekê yani tiştekî ku merû bikeve nava bêhêviyê tune ye. Merû hêviya xwe biparêze kontrola me di destê me de ye ama kontrola pêvajoyê ne di destê me de ye. Qirara tekoşîna Kurd û Kurdistanê di destê me de ye ama ya pêvajoyê ne di destê me de ye. Bi xatirê we silav reis.